Di destpêka sala 2014 da çekdarên Daişê êrişa ser herêma Şengalê kirin. Di vê êrişê da çekdaran dest da ser herêmê û hicmarek mezin ji sîvîlan kuştin û bi hezara jinên êzîdî dîl girtin. Jinên ku hatin dîlgirtin piraniya wan şandin bajarê Reqayê û di nava sûq û çarşiyan da hatin firotin. û niha piştî 3 salan ji bûyera Şengalê îroj li bajarê Reqayê şervanên Hêza Sûriya Demokratîk dest bi operasyona rizgarkirina Reqayê kirine. û ji bo tolhildana jinên êzîdî hicmarek şervanên jin yên êzîdî ji Şengalê gîhane bajarê Reqayê û cih girtin di nava operasyonê da. Yani em yekîniyek jinên Şengalê hatine, ev demekî em hatine Reqay. Armanca me jî em ser wê asasê cenga mezina Reqay dibin. Em wekî ser navê Yeja Şê hatine. Em wekî gom gotî em hatine em jin û keçin êzîdî êgo sisê tebaxê 2014 ketin bin destê çeta rizgar bikin. Reqa ji xwe wekî paytexta çeta ye. Jin û keçên êzîdî niha li va sûka de ne êgo hatine firotin em jî hatine emaran rizgar bikin. Li ser beşdarbûna şervanên jin yên êzîdî fermandara operasyonê Clara Reqa ji dengê Amerîka re axifî û anî ziman got em dê tola zilm û zordariya Daişê li ser gelê herêmê hildine û beşdarbûna jinên êzîdî di vê operasyonê da tê weteya got gelê herêmê bi hemû rengê xwe li dijî Daişê ne. Hatina jinên Şengalê û di Reqayê da şerkirin bi destê xwe întiqama jinên Şengalê girtin. Ev ji bo me hîn daha bitir ji bo çeteyên Daişê taybet derbeyekî herî mezinekî. Taybet ji wan hinek heval henek û ê ku di destê li Reqayê destê çeteyan dama û niha jî rûmî hemû em bibêjin êrişa çeteyan li ser wê hevalê warê psikolojî da bigire, hemû waran da warê zihniyet da bigire, anha jî mirov dibîne yanî bi ruhekî pir mezin, bi manewiyetekî pir mezin, bi zanistiyekî ku bixwe wekî jin bi îradeya xwe întiqama xwe ji çeteyên Daişê bigire û ne tenê wekî şexs, wekî nasnameya jin. Hêcaya gotinê got di şeşî meha Hezêranê sala 2017 Hêza Sûriya Demokratîk dest bi operasyonekê ji bo rizgarkirina bajarê Reqayê kirin û ta niha beşek mezin ji bajêr hatiye rizgarkirin, herwiha hejmarek jinên êzîdî jî hatin rizgarkirin ji destê çekdarên Daişê. Mahmud Balî dengê Amerîka, bajarê Reqa.